Hûrî li gel mêvanekî xwe ku rêzdar Enwer Etrûşî ye, xudanê kompanya Enwer Etrûşî. Kak Enwer spas bo vê demê we daye me. Ji wê dema perde hatiye rakirin li ser wan zirîpûşan ji aliyê serok wezîr ve dehan pisyar bo me hatîne, ew çi bû? Dibêjin çi ne tu bû me bêje. Ev perde rakirine tiştekê gelekê giring bû, gelekê muhîm bû ke bû xas bû Kurdistanê, taybet bû bajarê Duhok û Zaxo. Çunke ev bin vê perdê ve tiştekê hatiye çêkirin ke li çi dewletê dewr û berê me ev tişte nehatiye çêkirin. Rikaber e bo her dewletekê ke vê sîlehî çêdikete, zêrîpûşê çêdiket. Me jî ferz zanî em vê vê zêrîpûşê destê bira gewreyê Reis Wuzarayê deyne vekirin. Di çi dang rikaberiyê dikin di berhemanîna van Rikaberiya me li gel vê zêrîpûşa nîye. Ev anî me çêkirî nû ke ev salaya derketî 2025 hemî teknolojiya tê de hayn wekû her dewleteke derê. Yanî li zêdetirî zêdetirî 16 kamîrê xwe ve dibînît. Kamîrê şevê û yê rojê. Heta heke tu bê gelek mutabiê bikey, taswîr bikey, laytê tu yê singî kamîre ne. Şîna tu layta helkey şevê biçî kamîre ne. Ev zir new'ê zirî pûşeş hicûmî ye, ne dîfaî ye. Ev e ev cihekî çite cihekî her cihekî asê bît ku Xwedê neket pêşmergek an cêşek lê asê bît, ev e şêt midahamê biket û daxil bît bê rikaber. Baş e, bo van taybetmendiyan hingu sûd ji şarezayiya kê yan çi aliyekî yan destê kê dîtiye? Şarezayiya me ye û destê me ye. Hemî destê navxweyî ne. Kesê Hemî dî gel me. navxwe ye. Hemî navxweyî ne. Ji teknolojiyayê bigire heta parçeyên wê jî. Me kadirê baş hene, cihilên me baş in, hemî xwendî ne, hemî têgihiştî ne. Gelek tiştekê baş me çêkiriye, me bo cenabê wê jî hemî got ke hemî li vê re hatiye çêkirin. Baş e, eger ji kerema xwe dengê xwe biçek bilindtir lê bikin qerebalix e li vê re. Bêjim gencên me li vê re li Kurdistanê gelek şerezan e û pêgehiştî ne ke vê teknolojiya çêkin em ji ker wekî dewletê de. Bi rêjeya 100%? 100% me çêkiriye. 100%. Ema tenha motorê wê neyê me ye. Motor û şasî. Ew tir hemû me çêkiriye li vê re 100%. Baş e. Nûke hing di çi qonaxa çêkirina van otombêla de ne? Ev e me li 2016 dest pê kir nimûdecekê biçîk wekû seyareka navxweyî wekû bêjin bû polîsa, bû asayîşê, bû cihê taybet. Ya dîzaynê duê me çêkir bû hidûda û pêşmergeyê û ev ê siyê ev e dîzaynê siyê em çêdikeyn û me li ber e berdewam bîn inşallah em dest jê bernadin. Wata nûke me çend cûr hene ku we çêkirine? Me çar cûr hene. Çar cûr hene. Çar cûr me hene. Hemî yên serbazî û emnî ne? Hemî serbazî û emnî ne. Baş e. Yê heta nûke hingû çêkirîne ketine xizmetê sûd jê hatiye wergirtin? Belê, belê. Di çi buwar de, di bo kî ve? Bo pêşmergeyê bi kar hatîne. Bo pêşmergeyê bi xwe, bo hêzên pêşmerge. Hûn we li ber e di plana we de çi berfirehiyekê bixine projeyê xwe de bo berhemanîna? Plana me de gelek tişt hene ema em li hêviya cenabê wan ne û çi emir ken em ê wê planê bi kar bînin. Yanî ev ev nav ez zêrî poşe heker hêzê pêşmerge an hêzê emnî ne ben em neşên bû xelkê medenî çêkin rastî. Çünkü em neşên derbixîne derveyî welatê jî. Muhim ya me bes bû navxwe ye. Bû navxwe bi tinê ye. Baş e. Bû navxwe bi tinê te behsa kir ku ez wesa tê geşim we şiyanên zêdetir ê hey berhemê mastir jî û zêdetir jî hey. Çend kes di vî kargehê de kar dikin heta bigehine taqetekê ku zêdetir berhem bînin? Îro 126 kes di kargeha me de iş dikin. Hemî kadirê navxweyî ne. Hemî navxweyî ne. Hemî navxweyî ne. Baş e. Heta nûke me çend wekû edet, wekû jimare ji van cûre otombêlan Hatine çêkirin, gelek hatine çêkirin. Bi jimare em jê yên dizayn nêzîkî jî bîtin. Xwedê jimare ke me dayne hêzê pêşmergey dewr û berê 20 qit'a hasa me dayne. 20 ew ê ku we dayne karî. Baş e. Di gorî plana hingo heyî, hingo li ber e di demekê pêş de çend êdî çêbikin? Nûke bi şiyana nûke meqseda min. Em şiyan me tên em çêkin berdewam em şiyan me tên. Yanî ev de cîranê dewr û berê me telebiş me kir bes em neşên bideynê. Dewletê cîran daxwaz kiriye? Belê. Daxwaz kirin bes me heq nîne em sara zirîpûş derbixîne derê. Bo her dewletek e. Baş e, eger berawerdiyê bikeyn li gel berhemên welatên din, em bîne rêza kîj yê kîj welatî? Ya me çi ferq li gel Tirkî nîne. Yani bi dewleteke geleka mezin e û geleka pêşkeftî ye û sedehan sal e dewlet e. Baş. Bi ser zîrêpoşa min çêkirî nûke îhtîmal e ez wê teweqeê dikem ya min şiya wa baştir e. Ev çendîn sal e ew taze zîrêpoşeke derexsî wekî ya min ya ev rûkeke me çêkirî. Bes ya min gelek pêşkeftîtir e ji wê. Baş e. Bi em vegerîne destpêka projeyê we te behsa 2016 ê kir. 2016 belê. Ev hizre çawa bûn ku dirûst bû? Çawa hin ku dît ku pêwîst e Herêma Kurdistanê di vî warî de jî berhemayîna xwe hebîtin? Ev e bi cihûdê di pêşmergeyê. Çawa bijme bira? Çawa? Wextê şerê DAIŞ'a dest pê kirî em wekû şerîke şûlê şervan em şervan nînî. Bes me ji karê diyê têne em bû pêşmergeyê bikin wekû siyane û servis û tedîl û em li gel bûn heta sala 2020 em li gel pêşmergeyê bûn. Cemaet hemî şahid in ke şeş sala me xizmeta pêşmergeya kirî vî vî barê de. Ema em gehiştine wê qenaetê ke em destê ji vê şolî bernede hem xizmeta welatê xwe bikin û Baş e te behsa kualêtiya wan kir. Wexta behsa otombêlên serbazî bikin ku ev e yên berevaniyê ne. Belê. Kurd jî nas kiriye ku şer nake, şer nafirûşe lê berevaniyê ji bi hemî hêza xwe ji xwe diketin. Hingû ekî tecrûbeyê serkirîn ji aliyê kualêtiya bergiriya vî cûrê pilêtê hingû tê da bi kar aniye. Xwe li ber çi digirîtin? Ev ê zûrûpoşo vê dîmohêkê me çêkirî em bêjinê qadîfe arpêçî xwe li ber digirît dûşka çarde û nîv xwe li ber digirît û 12 û nîv hîç. Ev ê di berî nû ke hemî dûşkê 12 û nîv xwe li ber digirît ev sîlehê biçîk ew hîç kilaşînko fedê bêjîn natoya û qenasa ew xwe li ber va hemiya digirît. Ev cûrê vê dîmohêkê me çêkirî me çêkiriye bû dûşkê çarde û nîv û bû qazîfeş tê naçît û Li dewr û berê 20 heta 25 kîlo tên tê jî tesîrê lê nake. Baş e. Gelek spas kak Enwer Etrûşî. Xudanê kompaniya Enwer Etrûşî ya berhemanîna otombêlên serbazî û emnî. Zor spas bo we. Serkeftê bin inşallah.